لەسەر هەوڵەکان بۆ ڕاگرتنی هێرشی سەر هەردوو گەڕەکی کوردنشینی شێخ مەقسود و ئەشرەفیە لە حەلەب لەگەڵ بەڕێز سینەم محەمەد نوێنەری مەسەدە لە واشنگتن گفتوگۆ دەکەین. خاتوو سینەم سڵاو و ڕێز. سەرەتا با بزانکین دواین زانیاری لەسەر هەردوو گەڕەکی شێخ مەقسود و ئەشرەفیە لە حەلەب چییە؟ دۆخەکە ئێستە چۆنە؟ سڵاڤ و رێز بۆ وە ژی بۆ حەمی تەماشڤانێ وە هێژا و سڵاڤ دکمش بۆ حەمی گەلێ مە لە شێخ مەقسوود و ئەشرەفیێ ئەو بەرخادانێ وان ژی ئەم پێروز دکن و ئەم سڵاڤ دکن. نها ون دزانن یعنی تاخێ شێخ مەقسوود ل ئەشرەفیێ تاخەکی هژمارێ وێ ئێ پرانی کوردنە و دەمێکی درێژ li Helebê ne yanî ne salekî û ne du û bo 10 salan zêdetir bi xwe birêve dibin demê Esed jî û heta niha. Ew pê pê rêkeftinekî ku yekê Nîsanê dest pê kiriye, ew rêkeftinekî baş bû rastî her kesekî pêş rabûye, her kesekî erênî dît ku em karibin ew şer li hundirê Sûriyê rawestînin. Êdî ji vir wiha de Esed çû, rejîmê Be'es çû, em karibin yanî gavekî nû ji bo Sûriyê em ava bikin, em bi hev re Sûriyekî nû ava bikin, Sûriyekî nanavendiyê, demokrasî ava bikin. Lê mixabin bû demekî niha bi çend rojan êrîşên li ser taxê Meqsûd û Şêx Hes Meqsûd û Eşrefiyê dibe. Yanî êrîşekî gelekî xurt e, tendrew li ser hemî gelê me ye. Dixwazin ew heremê Kurda vale bikin, demografiyên ew heremê hemî vale bikin û biguherin. Ev tiştekî rastî tiştekî xeter bû. Ji destpêkê de dest demê rêkeftinê yekê Nîsanê û ew Azarê jî em em gelekî yanî bi vê re girêdayî ne. Em dibên em bi wê re ne, em dixwazin jî ava bikin Sûriyekî nû bi hev re ava bikin. Em û hemî pêkhatiyên Sûriyê. Lê mixabin ew êrîşê ku çêbûye ew nakevê berjewendiyê ew gelê Sûriyê tevahî ne. Yanî em pirs dikin. Li berjewendiyê kî ye ev şer? Ne berjewendiyê Kurda ye, ne li berjewendiyê gelê Sûriyê ye. Kî vê ji vê şerê fêde dike? Bi wê jî em tim hewldan dikin ku ew şer rawestê û bi diyalogê û guftûgo dîsa carekî din em çareser bikin. Çareseriyekî siyasî ye ne çareseriyekî eskerî. û em dîtin 14 sal bi rejîmê Esed re çareseriyekî eskerî nebû. Dawiyê jî çû. Wê Sînem Xan, ئێستا گەڕەکی ئەشرەفیە بەدەست کێوەیە؟ پێشتر ڕاگەیەنرابوو کە لەلایەن سوپای عەرەبی سووریە دەستی بەسەردا گیراوە، ئەمە ڕاستە؟ Niha Eşrefiyê taxekî gelekî mezin e. Hinekî wê Kurd hene, hinek jî Ereb hene. Destpêkê Eşrefiyê ez texmîn dikim ev ketî destê ew ê Sûriyê ne, hêzê Sûriyê ne, ê hikûmetê Sûriyê. Ew jî piranê wan Ereb in wê alî de. Lê paşê yanî piştî wê piştî vê heremekî piçûk tê de heye, piştî wê hemî Kurd in heta niha bi destê hêzê Kurdayê li wir derê. Yanî îhtîmal e hêzê me naxwazin şer zêde bibe. Em naxwazin yanî gelekî zirarî çê bibe, şehîdên zêde çê bibe nav gel. Çimkî hemî sivîl in. Yanî ti ti xeyal bike taxekî wek Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dorpêçkirî ye, 400,000 kes tê de jiyan dikin û tu werê bi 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 tank û ta hemî êrîşekî giran li ser wê bikî. Hemî sivîl in tên Çend kes ta êste lew gerekane aware bûne? Yanî niha zêdetir 65 birîndar in û zêdetir 10 jî şehîd in e. Yanî malbatekî te tevahî malbat çûye êrîş hatî malê wan wek bombe hatî malê wan ew malbat pênc kes in hemî çûne. Ew kesanê ke aware bûne jimareyan geştwete çend kes? Teqrîben em dikarin bêjin 12 şehîd hene heta niha. Ne ewanê ke koçiyan kردووە و ناچار bûne koç bikin. Ew gerekane cê bêlin. Koçkirine hinek erê hinek derketin çimkî yanî bangê hikûmetê Sûriyê ku ez dixwazim ev herem bin destê xwe bikim û ez ez ê êrîşekî eskerî bo hedefekî ji me re ye, milet ditirsê. Milet hinekî aciz dibe. Hinekî ji wan derbasî derketin ji taxê çûn ber vê Efrînê. Hinek jî mane heta niha gelek mane. Yanî 400 500 hezar kes niha yanî kêmasî kêmasî niha 300 50 hezar hîn li derê ne. وەزارەتی بەرگری حکوومەتی سووریە سینەم خان تا کاژێر نۆی بەیانی ئەمڕۆ مۆڵەتی داوەتە هەسەدە کە ئەو گەڕەکانە چۆڵ بکەن، ئایا هەسەدە چۆڵی کردووە یان چۆڵی دەکات؟ ئەمن تە نەگەیشتیە. وەزارەتی وەزارەتی بەرگری حکوومەتی ڕاگوزەری سووریا داخوازی لە هەسەدە کریە کە ئەو گەڕەکانە چۆڵ بکەن. دەرکەون لەو گەڕەکانە هەسەدە دەرچێت؟ یعنی حتى نها یعنی ت ئاگاهی ژە زێدە نینە بەس گورێ ئەزانم یعنی هەسەدە ورتنە تزانێ هێزن کل حەلەبێ نها هێزن ئەسایشن ئەو ئەو پاراستنێ هەرەمێ دکرد و پاراستنێ گەلên سڤîlên û derê hemî dikin. Lê hêzên Qesedê derketin demê rêkeftinê dehê yekê Nîsanê hemî derketin. Ê li wir mabûn hêzên asayîş. Asayîş ew ê herî baş berê jî perwerde kirîne ew ê şer dikin niha. Lê niha eger qerarê bistînin ku ji bo yanî zirar zêde medenî ye û sivîl e nebê îhtîmal bikişên mumkin e çê bibe bes agahiyê zêde heta niha nehatiye destê me. بۆ ڕاگرتنی هێرشەکانی سەر حەلەب ئێوە خۆتان هیچ پەیوەندیتان بە بەرپرسانی باڵای ئەمریکاوە کردووە؟ ڕاستە مە جوان ڕەشاندیە ژ بۆ کۆنگرس ئەندامێ کۆنگرسە یعنی تشتێک کو مە جوان بیستی ڕاستی ئەژ تەرە بێژم حتا نها یعنی ئەم دخازن ئارامیەکی شێکن ئەم دخازن ئەو شەر ڕاوەستێ پێکهاتیên سوریە هەمی ئارام ببێ یعنی گوتنن وسا بێ بێ یعنی ئاکشن بێ کارێکی تشتێکی نەکن ژ بۆ ئەو کردار. ئەو شەر بسکنن ئەرێ ئەو شەر بسەکنینن حتا نها زێدە نینە هەنێک ئەندامێ کۆنگرس داخانی دانێ وەک سیناتۆرەکی ئەو ژی سەرۆکێ سیناتۆرە ئێ ئێ علاق پەیوەندیên ئێ کارێ دەرڤە جیم ریچ ئەو گوتیە گوتی گەرەکە هەمی پێکهاتیên سوریە وارن پارستن ئەو شەرێ li Sûriyê were sekinandin û parastinê gelê Kurd bikin çimkî Kurd yanî şerekî gelekî tund li hember terorê DAIŞ kiriye gereke em wan jî biparêzin. Ev yekî ji wan jî daxanî dabû û hinekî din jî gotine gereke em parastinê yanî bi rengekî giştî ye parastinê pêkhatiyên Sûriyê û kêmnetewên Sûriyê û Kurd gereke were parastin û tu zanê jî demê cezayê Qeyser rakirine li ser Sûriyê hinek xalên hebûn gereke wek şert in eger ne wek şert wek yanî tiştek gerekê hikûmetê Sûriyê pêk bîne. Yek ji wan parastinê kêmnetew ê Sûriyê hemî ye. Parastinê pêk anî hemî yanî gelên Sûriyê ê Kurd û Durzî ne û Elewî gerek werin parastin û mafê wan jî gerek nav hikûmetê de hebin. Ev yanî yek ji wê şertan e. Vana jî her her şeş mehan raporekê gerek ji wan re here. Îcar ev jî ne ne li berjewendiyê hikûmetê Sûriyê jî ev tişt e. Yanî hikûmetê Sûriyê ku niha karê ku dike, êrîşê ku dike li ser sivîl, ew kar dijî siyasetê Emerîka dimeşîne. Rastî ez ji te re bêjim. Yanî niha mesen Barak, Ambassador Barak ew jî daxaniyekî dayî lê daxaniyekî dîsa giştî bû. Lê hewldan hene ku ew şer rawestê. Ew jî dibêje gerek şer rawestê û wextê şer rawestê em karibin hinek aramiyê çê bibe, hinekî îkonomî Sûriyê jî bigerînin. Ew li ser wê disekinin rastî. Ê pir dixwazin aramî çê bibe ji bo îkonomî û şirketên Emerîkî, tiştên şirketên din werin li Sûriyê kar bikin. Hêdî hêdî Îkonomî Sûriyê pêş keve û ew îstiqrarekî çê bibe, wî rengî ew nirînê wan ev e. Û ev jî me jî xastiye ku heta niha gerek e ew şer were rawestan yanî bisekinînin, ev şer ne li salhê û ne berjewendiyê kesekî li Sûriyê, berjewendiyên hinên kesan ku dervê Sûriyê ku planên wan heye ku Sûriyê xera bibe yanî aram jî nebe. Sînem Xan, ئەو هێرشەی سەر حەلەب چ پەیوەندییەکی بە ڕێککەوتنی ئەم دواییەی نێوان ئیسرائیل و سووریەوە هەیە پێتان وایە؟ Yanî tu zanî berê bi çend roja civînê wan li Parîsê çêbû, ew jî rêkeftinekî nav wan de çêbû. Yanî ev jî va ez texmîn nakim girêdayî wê ye. Mumkin e yek ji wê bes ne girêdayî wê ye. Yanî heta Îsraîl jî qebûl nake ku Kurd yanî bi wî rengî werin êrîş li ser wan çêbibê, ne berjewendiyê Îsraîl jî. Ew jî dixwaze kêmnetewên ku Sûriyê werin parastin û heta Wezîrê Karên Derve ya Îsraîl ew jî daxaniyek li ser Twitter jî daxistibû ku gerek Kurd werin parastin. Hew qesa sal Kurd bi şerefekî mezin parastinê hemî gelan û hemî xelkê Sûriyê ji DAIŞ kirin, gerek em wan biparêzin. Em em Kurd jî bi tenê nehêlin. Yani tiştekî wisa derketiye. Lê ez texmîn dikim yani mumkin e Tirkiye jî destê wê tê de heye. Mumkin e ew jî naxwaze aramiyekî çêbibe. Naxwaze Kurd li wê derê li Sûriyê xwedî maf in li wê derê çêbibe. Ev jî yek ji wan e ez texmîn dikim. Ew hêrşey ser Heleb دەبێتە هۆی تێکدانی ڕێکەوتنی دەی ئادار و یەکی نیسان؟ یعنی êrîş niha yani daxwazî heye ku bisekinê rawestê. Eger rawestayê demeke gereke carekî din vegerin diyalogê. Carekî din vegerin rêkeftinê dehê azarê û pêk bînin. Me jî çend cara me gotî em em amade ne ji bo diyalogê, em vekirî ne. Çimkî em naxwazin şer. 14 sal şer li Sûriyê çêbûyî êdî bes e. Gelê Kurd hewqasa car yanî koçber bûn, taybet gelê Efrînê destpêkê koçber bûn ji Helebê çûn Efrînê, piştî wê 2018 demê Tirkiyê ket Efrînê dîsa koçber bûn hatin aliyê Şehba, piştî Şehba dîsa koçber bûn hatin aliyê yanî Reqê û Dêrîzorê û Qamişlo. Niha jî vegerin Efrînê dîsa li Helebê jî careke din yanî êdî bes e gelê Kurd ji yekê heya ji yekê tim koçber bibin arta cî yanî dem hatiye niha dem ku gelê Kurd jî rehet bibe gelê Kurd jî mafê xwe pêk bîne mafê gelê Kurd li Sûriyê heye gerek misoger bibe mafê gelê Kurd li destûrê Sûriyê nû Ev gelekî muhim e ji me re. Eger me mafê xwe destûrê Sûriyê me yanî misoger nekir û me damane nekir, wê demê rastiyê gelekî xeter li ser pirsgirêkê Kurd li Sûriyê. Yanî her kesekî dibêje a Qesedê temsîlê Kurdan nake. Na Qesedê û Kurd hemî niha piştî piştî Qesedê ne. Yanî eger jî niha niha demê yekîtiyê gelê Kurd e. Kurdê me li Sûriyê hemî ye bi hev re. Wek hêzekî bi dengekî yek mafê xwe bixwazin û ez ez jî gelekî bawerî min heye ku Kurdê me jî li hemî parçeyê Kurdistanê çi li Bakur e çi li Başûr e çi Rojhilat e hemî piştgiriyê Kurdê me li Rojava dikin. Gelek spas Xatû Sîna Mihemed nûnerî Mesada li Washington لەگەڵمانە بووی.